Belê em rewşa hilbijartinên Tirkiye berdewam dikin ji ber ku ji yekê mehê yê îsal ve yekê çile ve bangêşeya hilbijartinan jî bi awayekî fermî dest pê kiriye. Ji Diyarbekirê cêgirê Serokê Partiya Saadetê yê Şaxa Diyarbekirê Birêz Hamîd Hozan mêvanê min e. Silav bo te kekê Hamîd. Kek Hamîd bawer dikim hilbijartinekî Silav û rêz bo we kekê Cemal. Belê spas kek Hamîd. Kek Hamîd bawer dikim hilbijartinekî balkêş dibe ev hilbijartin. Yanî bi taybetî li çendîn bajaran rewş nayê zanîn dê çawa be. Partiya Saadetê hûn û Partiya Gelecek hûn bi hevdû re beşdariyê dikin. Hûn çi çaverê dikin ji hilbijartinên şaredariyan 2024? Kerem Keke Kamît. Dem baş Kekê Cemal ji bo cenabê we û ji bo temaşevanên me yên hêja silav û rêz. Melûmê cenabê we ye me hilbijartine derbas kir û di wê hilbijartinê de hinekî îtîfaq çêbûn, Îtîfaqa Cumhur û Îtîfaqa Millet, Îtîfaqa Netew çêbûn. Û di 31 ê Edarê de wê hilbijartinên şaredariyê çêbin. Em wisa difikirin, melûmê we ye wihanîn ziman ku partiya me Saadetê û Partiya Gelecekê ê Pêşerojê ku îtîfaqa wan heye û wê li ser navê Partiya Saadetê bi logoya Saadetê wê têkevin hilbijartinê. Lê wek Diyarbekirê ku em li Diyarbekirê dijîn, em di Diyarbekirê de siyaset dikin. Di Diyarbekirê de bi salan e ku hikûmet qeyûma davêje ku qeyûm hene. Evan qeyûman bi rastî ne di warê aboriyê de, ne di warê ziman û çandê de, hunerê de tiştekî baş nekirine. Bi rastî jî hat rojevê, hat nivisandinê ku di gelekî şaredariyan de wek ê şaredariya Baxlerê, wek ê Sûrê ku di van rojan çêbû, wek ê Qeya Pinarê de ku gelekî dizî û tiştên wisa ku gelekî çêbûne. Em dixwazin ku di Diyarbekirê de ku şaredarî bi awayekî demokratîk ku hilbijartin çêbibe û ên însanê ku ji bo gel xizmet dikin ji bo. Diyarbekirê girêdayî Diyarbekirê Partiya Saadetê li wê dirê bingehekî wê heye. We kandîdê xwe destnîşan kirine ji bo ji bo şaredariya Diyarbekirê? Heta niha me hê nîşan nekirine. Yanî komîsyona me heye ê ku bixwazin bibin endam muracaat dikin. Hinkî jî hene lê me hê eşkere nekiriye, me hê nîşan nedane. Yanî hê ji bo şaredariya mezin û ê navçeyan bi awayekî resmî me hê endamekî nîşan nedaye. Lê em wisa difikirin ku di Diyarbekirê de di hemû navçeyan de ku em têkevin hilbijartinê û bi ser navê Partiya Saadetê û ên ku li dijî ên ku li dijî qeyûmtiyê ne, li dijî îtîfaqa Cumhurê ne, li dijî MHP û AKP û Xuda Par û Yenîden Refahê ne, em dixwazin ku vana bi hev re destekê bidin hev, alîkariyê bidin hev ku wek navçeya Çêrmûgê, wek ê Çunguşê ku ê me bû çû AKP'ê, wek vana jî em ji AKP'ê bigirin bila AKP ser nekeve. Kek Hemîd dixwazim bizanibim tu dizanî di reya giştî ya Kurd de ev daxwaz gelek li pêş e nuha ku kandîdê taybet taybet li Diyarbekirê were nîşandan kesek bê Kurdî bizanibê, rewşa Diyarbekirê bizanibê, xelkê Diyarbekirê bizanibê, nirx û nerîtên Kurdan bizanibe. Gelo kesekî wisa hûn ê destnîşan bikin kekê Hemîd ji xwe Kurdiya te gelek baş e ya te taybet. Spas bo te. Belê fermo. Me di nav xwe de me civîn çêkiriye, me xeber dahiye û bi Partiya Gelecekê re em ê endamê ku bi zazakî yanî bi kurdiya zazakî ku xweş bizanibe, ku bi kurdiya kurmancî ku xweş bizanibe û di mêjiya wî de kurdewarî hebe, em ê endamên wisa em ê nîşan bidin. Bi rastî di Diyarbekirê de, di gişî Tirkiyeyê de yanî em dixwazin ku zimanê me, zimanê kurdî bi awayekî fermî di şaredariyê de, di her warê de ku bi awayê fermî ku zimanê me hebe, ku were şixulandinê, ku kurdî kurdî hebe. Lê mixabin, mixabin qeyûm evana bi devê xwe hinek tiştan dibêjin, lê di pratîgê de bi rastî ji bo zimanê kurdî, ji bo çanda kurdî tu xizmetekî wan tune ye. Welew kî hebe jî, welew kî hebe jî ji ber ku ev qeyûmtî tiştekî ne demokrasî ye, dijî demokrasî ye, despotî ye, tiştê baş bike jî Lê bi rastî em dijî qeyûmtiyê ne û em dixwazin ku îrada gel bi rastî û durustî ku îrada gel were meydanê. Belê. Spasiya te dikim Kekê Hemîd Hozan, Cîgirê Serokê Partiya Saadetê Şaxa Diyarbekirê ji Diyarbekirê li gel me.